Tiştekî nîbin qe hewce nîbin. Binhêr nav çîra mêrg û çîmanan. Ber bavê nebin ewê min bibin. Binhêr nav çîra mêrg û çîmanan. Ber bavê nebin ewê min bibin. Xalîsa razî me bona rema te. Ku te bi xûna xwe yê pîroz gunên mafû bin. Ku te bi xûna xwe yê pîroz gunên mafû bin. Alî min bike xwe yê menî qenc. Ku ez jî xwestina bav biqedînim. Alî min bike xwe yê menî qenc. Ku ez jî xwestina bav biqedînim. Xwedan şanê min e, ruhê min û dike. Bona rûmet û navê xwe ew ê min xweyke. Bona rûmet û navê xwe ew ê min xweyke. Heger nav hêşiya mirinê da herim. Ji yê xerab natirsim, Xwedan hevî min e. Heger nav hêşiya mirinê da herim. Ji yê xerab natirsim, Xwedan hevî min e. Ji yê xerab natirsim, Xwedan hevî min e. Şükür Xwedê re xwişk-bira min. Bona rehm û kerema wî, bona mecala wî re pîro mecal daye em bêne mala Xwedê. Kê dilê xwe da daniye bi baweriyê bê, wê bi baweriyê jî bistîne. Lê kê vala hatiye û naxwaze guhê xwe bide bîstinê wê vala ji here. Lê tiştekî zanibin xwişk-bira min, rê Xwedê vira ye. Û Xwedan me gişta ji hez dike. Naxwaze em yek qeyekî me ji vira bê berdekeve. Û Xwedan naxwaze qeyekî me ji talî dengê bibîne. Xwedê hezkirin e û me hez dike. Şikir navê Xwedê re. Têma min e îro xeberdanê, navê wê têmayê şabûn e. Çi ye şabûn? Diqeme yek dişmîş be yê kesî be dibêje hebûka min hebe ez ê şa bim. Yek têla wî ye arzan e cihala ra têla iPhone ye wê lape baş e tê kîjan e 13 ye 14 ye derketine hebe ez ê şa bim. Yek afta wî ya yê arzan e dibêje ez aftoke biha bikirim ez ê şa bim. Lê Xwedênas pê çi şa dibe? Xebera Xwedê me hîn dike. Seba şabûnê ez ê nava çend ciya bêjim. Çi ye şabûna te xwişka min birayê min wekî tu têyî mala Xwedê? Îlahî tamtamê civînê yî. Ça dibêje pênc kevirê şabûnê hene, pênc curê şabûnê hene Xwedênasê de. Û ew şabûna te wekî te dil û can qebûl kir tê berê wê paşê bivînî. Lê wekî pê wê tiştî tu şa nabê ew ça? iPhonê ji bistînî tê bivînî ew şabûn wê de tune. Avto jî tu bikirî şabûn tune. Hebûk jî hebe tune. Çimkî wede li wî ew gişt. Tune ew rok du de iPhonê dibînî rok du de pêr dilîzin îdê tune emir wê de ji tune. Lê wekî tune cal wê min rind fehm bikin. Wan tirê emir wê de ye. Bira Xudan seraftê bide me xwişk-birano. Kîjan in ew kevirê şabûnê? Ya pêşiyê, wekî bi şabûnê xebera Xwedê qebûl dikî. Ya duda, tu şa dibî wekî Xwedê te xilas kiriye. Ya sisiya, bi şabûnê dua dikî. Ne ku zorê te dikin yan jina dikeve bîra te ça Xwedê nas digerî dua bikî. Lê bi şabûnê. Tu zanî tê tevî bavê xwe xeber dî. Ya çara, berê şabûnê paşê tê biçînî. Ya pênca, şabûna temam, şabûna kamiltiyê. Û ez dixwazim wan ciya bixwînim ku derê her parek para wê heye. Û em xwe xwe her yek nava xwe eme nekin, min da girtî xwişk-birano. Hûn dişmîş nebin wekî ez we re xeber didim, min geriya me xebera Xwedê ev amarana derxistine, nivîsiye û ez wekî te werxerim ez hîn nabim. Ez jî hewcê hînbûnê me. Xwişk-birano, gava merî bi şabûnê wan tişta qebûl dike, berê wê eser wê bidiro, wê berê wê bivîne. Lê wekî ne pê şabûnê ye, tu berê wê navînî. Bira Xudan serwextê bide me, ya pêşê xeberê bi şabûnê qebûl ke. Lê çi kar heye wekî ez bi şabûnê qebûl kim? Ez bi şabûnê xebera Xwedê dibêm. Ez bi şabûnê xebera Xwedê xay dikim. Çi kar heye? Em gerî cawa her pirsê xwe ji xebera Xwedê bistînin. Amîn. Xebera Xwedê qewat û zor e. Wekî tişt bi cawa xwe ji xebera Xwedê nastînî, çav wê tiştekî vala be, wedelû be. Lê xebera Xwedê dibêje, Duhê, îro, heta hetê yek e. Amîn. Şikir Xwedê re. Ez dixwînim Eyantî sisê dehe 11. Wekî merivê xeberê bi şabûnê qebûl dike. Çi dibêje xebera Xwedê? A nivîsare. Dehe 11 dixwînim. Te ku temamiya temiya min xwayî kir û sebir kir, ez ê jî te ji wî wextê ceribandinê xwayî kim. Ya ku wê bê serê temamiya dinyayê ku binaliyê li rûberê dinê biceribîne. Ez ê zûtirekî bêm, çî te heye qewîn bigire wekî tu kes kofiya te nestîne. Rina kê çi dikare ji me bistîne? Dikarin hebûka me me bistînin. Dikarin xizmetkariya me bistînin. Dikarin dengbêjtiya me me bistînin. Lê qeyek nikare xebera nava dilê te de bistîne. Xebera. Xebera Xwedê de çî te heye bigire. Lewa ku derê pêş de hat. Lê wekî te temiya min xwey kir, xebera Xwedê te bihîst xwey kir û naka dibêje kîjan meriv wekî dibê xwey dike û serkeve, kîjan bi eşq û şa bi dil û can dibê. Kîjan dil bi şabûnê xebera Xwedê distîne, qebûl dike, dibe xwişk-birano. Eva berê şabûna wekî bi şabûnê tu xebera Xwedê dibê. Sewra naga hem her yek bivînin eme nekin xwişk-birano. Nayê gotinê min da destpêkirî ez dîsa dibêjim. Emrê me hemûya cahil in zar bira. Wê here cêrbandin çetin. Çi wê qewatê bide me wekî em bikaribin sebir kin û heta xilas bîn. Xebera Xwedê ye. Wekî ez dil û can bi şabûnê qebûl dikim. Û ew ê tengasiyê de ew xebera Xwedê me rê hişyar dike. Ez xwe xweş gelekî ketime tengasiya. Ez ketime tengasî ke esa wekî min dîtiye mirina xwe. Lê xeber jor de hat ku bêje ez dibaşînim. Min heta negot bîn nehate ber min. Lê min tixmîn dikir qalbê min sar bûye. Sewra bila Xwedan serwextî bide me. Bi şabûnê xebera Xwedê qebûl kin. Bi şabûnê xebera Xwedê bila dilê we de cî bigire. Navê Xweda mezin be bilind be. Ya dudan bi şabûnê xilasiyê xilaskirinê jiyîna heta hetayê qebûl kin. Ew nivîsar e Nama Tîmoteos serê şeşa rêza 12 xwişk bira min. Nama Tîmoteoyê pêşê serê şeşa rêza 12. Leca bariyê de qenc bireve, jiyana heta hetayê qazinc ke. Kîjanê re tu hatî gazîkirinê û li ber gelek şehda te ew îqrar kir. Qenc îqrar kir. Ew leca ber te ye. Xebera Xwedê me hîn dike xwişk-birano. Qenc bireve. Ew çi lece dibêje. Jiyana heta hetayê wekî te qazinc kir. Ew çi jiyan e wekî xebera Xwedê dibêje, jiyana heqehetê te wekî qazinc kir. Ji ku hat ew jiyan? Kê soz da ew jiyan? Sewra xwişbirano wekî tu bi şabûnê ew ê jiyanê qebûl dikî. Nava wê jiyanê de gelek diqeme kevir koçik hebin. Çelçûl hebin, tengasî hebe, qeda bela hebe. Lê wekî nêta te yek e. Te jiyana heta hetayê qazinc kiriye. Tê leca xwe de rast birevî. Tê heta xilasiyê birevî. Tê gumana xandanakî. Ça leckar, sportsmen, lecê de çi dike? Heta sîkûnda paşê jî dicehdîne wekî serkeve. Çira? Çimkî ew bar dike diqeme deqa paşê jî ew serkeve. Leca xwe heta qirtasiyê direve. Îro xwişk û birayê min, em hatine mala Xwedê. Em xebera Xwedê dibên. Diqeme wedê lecê de kêlekê gelek tiştêk me qarinî cêra bikin, kifriya bikin, zametê bidine meriya, meriya teref bikin. Wekî çi ye ew leckar negije meremê xwe. Lê meremê me Xwedê nas e. Jiyana heta hetayê ye. Ew ê jiyanê ez şabûnê qebûl dikim ya na? Ez wê jiyanê de şabûn dibînim ya na xwişk-bira min? Yan ez têlê de divînim, aftabahar de divînim, hebûkê de divînim. Tiştê ev dîtina de. Aftabahê ji birize. Êlê nêtê têla biha ji wê rûnê, wê paşê yeke teze deke ew ê kêm be. Hebûkê ji here, dist qeme bibe, qaçax bibe, doxdir bibe. Lê qe yek nikare xebera Xwedê bibe. Bira navê Xweda mezin ve bilind ve xweş be. Rastî wekî ku divî nava xebera Xwedê de dikevî halê ruhanî û divînî şabûna lape mezin ewa ser xebera Xwedê ye. Lê wekî merî navîne, diha bêjê. Ça yê ko ra bêjî ev şênka ev mala çiqa xwasa çêkirî, çî wê ra ne? Ew navîne. Sewra barîya xwe bişirînin. Dergê barîyê vekin xwişkirino û xeberê bi barîyê qebûl kin. Merîyê bi barîyê ye. Di qemê emrê wî de gelek kevir kuçik derkevin, çetnayî derkeve, sist be jî. Lê barî wekî heye dilê wî de xebera Xwedê. Ew xebera Xwedê mîna hebeke xerdalê ye. Wê çi bike? Hebe xerdalê gelekî çûçik e, lê gava dikeve nava xaliyê, çi dibe dibêje mezin dibe, dibe mîna darekî û gelek deredê esmên tên ser dadinin û rehet dibin. Weke ew xebera xerdalê dilê te de heye, tu çi halî de bî, sist bî, tengasî de bî, ew xeberê şîn be. Ew xeberê mezin be. Û wê mezin be gele peredê ezmên, gele meriv bi ser wê xeberê, ser wê darê rehetiyê bivînin. Bira navê Xudan mezin be, bilind be, xweş bira min. Ya sisiya. Bi şabûnê dua kirin. Rastî îro ez şa dibim wekî dua dikim yan bîna xwe teng dikim. Îro nexweşîk e gele meriv îlayî cihal nikarin devê xwe vekin dadin wedê dua. Rastî tiştê dinê hêz û qebûl dikin. Tiştê wekî miqabilî xebera Xwedê ye hêz û qebûl dikin. Ne ku şabûna dua çi ye mane? Wekî ew nikarin devê xwe vekin dadin. Ez hêvî dikim dê bava re miqatiyê zarê xwe bikin. Wê pirsê de rastî zarê we dua dikin ya na? Yan ez rastî dua dikim, ez bi şabûnê dua dikim yan çayîrê min kiriye xeyset. Yekê sibê zû yekê êvarê zû. Îlay civatê. Xweş bira min. Yan çi kar heye ez bi şabûnê dua dikim. Çimkî ez bar dikim ez tevê Xwedê xeber didim. Ez dilê xwe tev bavê xwe vedikim. Ez dibêjim bavo, ew jî dibêje ha lawê min. Bira barî lazim e. Wekî ez bi şabûnê dua bikim. Lê rastî îro ti ne dua kirin. Îro gelek car jî hene merî ew ne ji Xwedê de ye. Dibêjin dengê xwe bibirin. Kê hêdîka dua bikin. Ez nabêjim min dikine qareqar. Gerê ez şabûnê ve dua bikim. Wekî tiştekî mizginî didine te bi şabûnê tu çi dikî? Îlay xwîş kulfet bi şabûnê dike qarûnî. Sewla xwîş birano bi şabûnê gerê ez dua bikim. Yan çi heye wî tiştî de wekî dibêje şabûnê dua bike. Ez dixwînim nematê min qisa xwînike serê pênca rêza 17 18 bû. Tesalonîka pêşiya. Her tim şa bin, her gav dua bikin, her tiştî de razîbûnê bidin, çimkî ev e xwestina Xwedê bi saya Mesîh Îsa bona we. Serê pênca rêza. 16 hevdeh 18. Her tim şa bin. Em ê yek bêje ser çî xwe şa bin? Ser halê xwe, ser çi? Çi heye wê şabûnê de wekî xebera Xwedê dibêje her tim şa bin. Her gav dua bike. Kîjan meriv dua dike her gav? Kîjan tengasiyê de ye? Zanî ne? Wekî dinêrî yek dilî te de şîrin e nexweş e pêşberî te tu çi dikî? Mas dua dikî. Her tiştî de razîbûnê bidin çimkî ev e xwestina Xwedê. Xwişk birano, wekî dibêje razîbûnê bidin nabêje wekî fireyê de hingê razîbûnê bide. Xebera Xwedê zelal nivîsar e. Îdê ez ça qebûl dikim, ez ça dibêm? Ew şixula min e. Lê xebera Xwedê zelal nivîsar e. Zêdekirin, kêmkirin tune. Vira nivîsa her gav diha bikin, wek sane nava diha de kerî çimkî her tiştî razî bî ji Xwedê. Nabêje tu tengasiyê de yî fireyê de yî. Wekî tengasiyê de razî nebe lê fireyê de razî be. Û gerî Xwedê nas fam bike. Her tiştî de gerî ez razî bim çimkî ev e xwestina Xwedê. Xwedê dixwaze wekî zara wî her gav razî be. Îsa ew tişta nîşanî me kir. Gerî wê bata xaçkirinê, bata girtinê, Getsêmanê ewê ha dua kir. Bavo, herkê dikarî vê kasê ji min dûr xe. Lê ne ku xwestina min be, lê bira xwestina te be. Wekî ne ku di bira ne ku xwestina min be xwestina te be. Îrê wira wê bata ku birînê wê bigota Îsa ne razî bû. Digot maza ke. Lê her tiştî de Îsa ew nîşan kir, Ne xwestina min be, bira xwestina te be. Weksan e wekî ez bême girtinê jî, bira xwestina te be. Ez razî me. Ez bîndengiyê nakim. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve xweş birano. Xebera Xwedê gelekî kûr e. Serrê xebera Xwedê gelekî kûr in lê şabûn e. Axirê wê şabûn e xweş birano. Kê heta ku tasê xwe ke ew şabûn e, bar bike xwişkan birayên. Sewra dibêje dîna xwe bidine wan rêberê xwe kê wê kê heta ku tasê bawerî xwe kirine. Dîna xwe bidine axiya xilasiya wan. Kîjan meriv heta ku tasê xwe kiriye, ça Îsa nehişt tirbê de bimîne. Qiyametî dayê de ez xwe ji Xwedê zarê xwe nahêle xwe ji bira bar bike. Bira navê Xwedan mezin ve bilind be. Bira geleka dîtiye ew tiştana. Lê ma wekî em heta kitasê Ew ê şabûnê qebûl kin. Nava wê şabûnê de bimînin. Bira navê Xudan mezin ve bilind be. Û ya çare jî bixwînin xweş bira min. Berê şabûnê. Min ez kin kin dixwînim wekî bira ji xeber dim. Çi ye berê şabûnê? Ber dide. Xalî ye wekî bêcehdkî berê wî gerî te hildî. Dar e tu bêcehdkî gerî berê wî hildî. Ese gerî em berê wê ya hildin. Û çira ew sê hevjorê me got bi şabûnê qebûl ke xebera Xwedê. Û xebera Xwedê te çaxê bihîst, xilasî heye, emrê heta hetê heye, jîna heta hetê heye, şabet heye wê jînê. Û ya sisiya tu gerî bi şabûnê dua bikî wek ew jîyana heta hetê nava te de bimîne. Û ya çara tê tengasî, tê çetnayî. Û tu gerî ese wê şabûnê qebûl kî. Ew çi ye? Berê şabûnê. Dixwînim Îbranî serê 12 rêza 11. Rast e her şîretek wê demê dilê meriya şa nake. Lê dêşîne. Lê belê paşê yê ku bi wê hînbûnê hînbûyîne berê edlayê ji jiyana rastiyê diçîne. Gava merî şabûnê va helatinê qebûl dike. Dibêje gava te têne hilê. Wê demê dil dêşîne merî madê xwe dike. Bi rastî îro ez hez dikim min bêne hilê. Em rast xeber li xwe ji bira me. Zar zara çûçik e, yek mey du mey ye dê ser çîçkekî dengê xwe bi hêrs bilind dike îdî ew zar madê xwe dike. Em ça Xwedê nas em hatine mala Xwedê. Em bi şabûnê qebûl dikin hilatinê yan bîna xwe teng dikin. Ez bar dikim min da dest pê kirin giş bîna xwe teng dikin. Em bîna xwe teng dikin. Lê em wextê bîna xwe teng dikin em diçin malê û wê hevqetiyan. Ez çi difikirim serê min de çi derbas dibe. Belkî ew hilatin rast e. Çi re ez tenê nêgatîv, cin tenê dibêje ew kara te nawaze, xirabiya te dixwaze, her sûdê dike. Xebera Xwedê hîn dike ew hilatin wê demê dil dêşîne. Lê paşê berê wê çi dike? Didirû. Naka em aha tiştekî ha bînin. Zara te nesî kir, xebera xirab derê xwe derxist. Tu wekî lê hilneyê, berê wê tê bistînî. Lê wekî hilê dîsa tê berê wê bistînî. Ew ê zarê gava hilê ew zarê fehm bike. Wekî dê bava gotiye nîlîzya ne rast e em zara Xwedê ne wan tişta devê xwe derxin. Berê şabûnê bistînê. Wekî xelkê re got paşê wê dê bava re bêje hûn zanin ne? Ev zelal e xwişk biram. Wekî kilê xirab gote xelqê te dengê xwe birrî wê sêdisa te re bêje wisa ne. Sewra dibêje pey re belê şabûnê tê bistînî. Ne ku tenê şabûnê edlayê ji pê re xwişk biram. Sewda wekî yek te tê hilê madê xwe neke. Her bifikire belkî rast dibêje, belkî xwestina Xwedê ye. Ez çi re tenê ya lê xirab de dişmiştim, ya lê qenc de dişmiş nabim. Sewda bila Xwedan serwextiyê bide me, xwişk bira me. Gava em wekî dixwazin berê şabûnê bistînin, gerê em şîreta ji qebûl kin. Lê rastî hila yekê xaxa nav xwe de hesab bide. Têkeve kûraya ramî ne ku tê fehmîna xwe ez şîreta qebûl dikim ya na. Û ez bar dikim reyê Xwedê naka dike bîra me. Vê demê merikî şîret daye te, te qebûl kiriye ya na. Sewra bira Xudan serwextê bide me xweş bira me. Wekî em dixwazin wê şabûnê mezina me de be, em gerî barê şabûn. Wekî yek te tê hilê tu ji zûzka ve dizbirî dibêjî ne te ji vê rojê ha kir, ne te vê rojê te ji ha got. Ew qebûl nake. Merivê qebûl dike. Dibêje zaf razî me, Xwedê dihate bike. Dengê xwe dibire û diçe difikire. Bira Xudan serwextê bide me xweş bira me. Û ya ku tasê şabûna temam, şabûna kamil. Ev tiştana gerê ez bi şabûnê qebûl kim. Sewra ev şabûna temam gerê bide îzbatkirinê nava rehê min de. Wekî li ez pê bîntengê dia dikim. Îley civatê de çîçkekî dirêj dibe dia. Yan xwişkek bira dia dirêj dike hene ne xwişk bira. De jê bûye car em ser texte gotine em dia bikin. Gotine filan kes dia bike, ew filan kes bi filan kes bin. Ketê de Hayestanê de Amerîkayê va Ewropayê va hat. Ew gehliyê ne kengê bê canî. Xuş bira ma. Wira de ji gerî sebir bilîze. Bira Xudan serwextiyê bide me. Bira Xudan rêberiyê bike. Kengê rêberiyê dike, kengê em cî didine rihê Xwedê. Gava rihê Xwedê em cî nadinê de, em nikarin şabûna temam zanibin. Ew şabûna temam gerî nava me de cî bigire xwişk bira min. Lê wekî ez xwe dersa serwexta danim, zana dadinam, min tirê ew in, ez şabûnê nizanim rihanê. Bira rê Xwedê alîkarî me bike. Dixwînim nama Yuhanaya pêşê serê yekê rêza sisiya çara. Ew tiştê ku me dît û bihîst em we re jî dibêjin. Wekî hûn jî me ve tevgirêdayî bin. Û tevgirêdana me jî tevî Bav Kurê wî Îsa Mesîh e. Em van tişta we re dinivîsin wekî şabûna we temam be. Şabûna wana çi cureyê temam bû şagirt dibêje? Ew tiştê me dît Me bihîst. Em tevî ew tiştê dîtin, bihîstinê tevgirêdayî bûn. Hileqetiya me hebû û em zanin ew tiştê me dît, bihîst rast e an nîne. Û we re ji dinîsan wekî çi be, şabûna we temam be. Me çi dîtiye, me çi bîstiye, em çi dikarin şehadetiyê bidin? Me emrê xwe de çi dîtiye? Ev merivê Xwedê bû, wê rê re derbas bûbûn xwişk-bira min. Wekî dêje me dît, me bihîst û we re ji dinîsin, wekî şabûna we temam be. Û ya kutasiyê jî bixwînin em dua bikin. Mizgîniya Yohana serê 15 rêza 11. Min ev yek we re gotin, wekî şabûna min nava we de bimîne û şabûna we temam be. Wekî şabûna min nava we de bimîne û şabûna we temam be. Ew çi şabûna ye ki dêje nava we de bimîne? Me jorê xwend, şabûna xilasbûnê, şabûna xebera Xwedê, şabûna dawakirinê, şabûna hilatinê nava we de bimîne û şabûna we yê çi be? Temam be. Xebera temam dibêje, dixwaze bêje kamil be, serxa be, heta kutasiyê be. Lê wekî şabûna Mesî nava min de tine, şabûna min emra de temam nabe. Ez çiqas e ji mîna merivan bidime kifşê, çiqa mîna artîsta dêra ji bilîzim, yeke zû dereng wê bête kifşê. Artîst çawa in? Dikarin bigirîn, dikarin bikenin, dikarin bidine kifşê yan tê çe xûnê de lewçine lê domate. Gelek car Xwedênas dikevine wî halî. Xebera Xwedê zelal dibêje, Şabûna min nava we de be û şabûna we wê temam be. Gava şabûna Xweda nava min de ye, ez tev tiştekî naguherim. Îsa ça çû ser xaçê xwişk-birano? Ça şa bû? Qe nekire axinî axa kutan, axa lêdan, qe bîna xwe teng nekir devê xwe keng kir çû bîna artîstan. Na. Şabûna hindir ew başqe ye. Lê îro gelek car meriv derve ve dide kişê şabûn. Lê gava şabûna hindir re daye, wê derva we ji bide kişê. Zanî çi bêje? Bavo bibaxşîne çimkî fam nakin. Ew şabûna hindir e. Lê şabûna derva kete tengasê, wê ji ma xwe wer kir, hûn ku bûn? Bira Xudan serwextiyê bide me xwişk-biranan. Şabûna hundir, şabûna Îsa bira nava me her yekê de be xwişk-biranan. Em pê wê şabûnê şa bin. Pê tiştê dinê şa nebin. Pê tiştê dîtina çava şa nebin. Lê şabûna yekê hundir heye û nava te de Rihê Pîroz wê bêje Aba Bavo şikir navê wî re. Îrê nava te de wê gul bide. Îrê nava te de. Wê deng bide. Anayê çaxê dua dikir, Eliyê Kayîn nedidît. Nedidît. Ew tenê derva didît wî tirêya kulfeta vexwariye. Lê têla wî tev ezmên girêdayî bû. Xwedê didît. Meriv cûrê xwe dîwanê dike. Lê Xwedê hindir divîne, dila emene dike. Sewra gotineke miletê me heye dije, Bira Xwedê yar be, evd neyar be. Bira Xwedê pişto. Îro em dicahdê ne wekî Xwedê piştovanê me be. Yan em dicahdê merikî piştovanê me be. Yan em dixwazin merik payê me bide. Ew merî xazinê ye wekî Xwedê pay dide. Bira navê Xudan mezin ve bilind ve. Bira Xwedê we qewat ke xwişk-biran ev wê şabûna Xudan nava me de temam be. Ber bide, qewat bide, ronahî bide, bînfireyê bide, hezkirinê bide. Amîn. Em dua bikin. Ya Xudan, Efrandarê erd û ezmên, em pesnê navê te didin, şikiriyê dine navê te Xudan. Em razî ne bona van deqa saetan, wekî heta roja îro ji te me xay kiriye. Gumana me ser te ye Xudan. Em pê te şa dibin, şabûna me tu yî. Tu yî pêşiya me ve diçî û em dixwazin timê tu pêşiya me ve herî, çimkî rêberê me tu yî. Gumana me tu yî Xudan. Tu bide xatirê navê xwe, bi saya wê xûna xwe, wekî guneş heye, Kêmasî şaşîş heye, tu me bibaxşîne. Em ber te ta dibin Xudan. Em hewcê te ne. Hewcê bariyê ne Xudan. Hewcê baxşandinê ne. Tu dila te enene dikî. Tu zanî me re çi lazim e. Tu zanî çi derman bona çi nexweşiyê lazim e. Tu yî gumana me Xudan. Tu debe xebera xwe bişîne. Destê xwe yî zor û qewat ber me meke. Çimkî em hewcê te ne, hewcê xebera te, destê te û qewata te ne Xudan. Tu şivankê me bike. Tu pêşiya me ve here Xudan. Çi em berxê koza te Xudan, nava koza te de bimînin. Bira navê te pîroz be. Şikir navê te re. Mala te ava be, bav û kureyê pîroz. Amîn. Paznê te dêmay xwe dan Te rastiya tu jiyan Li ser xaçê te diyar kê Wa bîrîna wê xwînê Hezkirina xwe pêşî min kir. Bi wê xwînê te hêla Hezkirina xwe dilî ma. Hezkirina xwe dilê ma. Huznê te dîm tu rastî Hişme dîkî tu bavî Ti car ji bîr nake kesî Her tim tu wî li ba maya Tu kaniya jiyanê Tu şevanîm pezêta Tu şevanî emêta. Dilo destê me berta Ber bi guhê xwe vedanê Xilas bikim li têma Tevda korim tariyê Tevda korim tariyê Xilas bikim li têma Tevda korim tariyê Tevda korim tariyê. Şev û rojê li bîra min Nava dil û zimanê min Pirtûka te mizgîna Ronî û xelasiya min Bê te nabê Mesîh Xuda Tenê tu wî jiyana min Tenê tu wî jiyana min Ez dê didim peznê te Bi helbest û dengê xwe Li ber got wî jiyana min Li ber got wî sebra min Li ber got wî xilaskarî min Li ber got wî Xwedanê min Mesîhê min. Destê Xweda Mesîh li ser we bê. Rêberiya we tev de bikê bi hî xwe pîroz qeweta xwe hêza xwe. Îro jî kê em dixwazin bernamayeke nû ji ber we bidin. Ser ziman kin ji bo miletê me, ji bo xwe û birê me, ji bo dost û hevalê me. Ez gelekê xweş im ku hûn jî kê hemû mirovê dinyayê tev de jî kê, xwe û birê me jî kê, ê dinyayê tev de jî kê ku hûn gihîştin azadiyê. Lê mixabin gelek mirov hene hê tariyê de û gelek mirov hene ê ku di ser rêya fereh re diçin û gelek hene di mirinê de. dimînin heta hetayê di agirê dojehê de xwe û birê min. Belê, îro jî em dixwazin bi ser ziman kin ji bo we tevde xwişk û birê min ê jayî delal. Berê ku em dest gotina Xweda bikin, em ê dua bikin birê min ê delal. Ya Xwedan Mesîh, tu bereketa xwe li me ke, tu destê xwe pîroz li ser me ke. Tu fikrê me, dilê me bidê aliyê xwe Xwedan Mesîh. Tu yî Xwedanê ku dil û gurçikê mirov û hemiçkî dibînî û hemi tiştî ku mirov nikarê û nabîne û nadibihîze, tu her tiştî dibînî her tiştî dibihîze Xwedan Mesîh. Tu Xwedayê ku her tişt çêkiriye. Tu Xwedayê erd û ezmanî, tu Xwedanê me yî, ya Mesîh. Em spasiya navê te kin ji bo xwîna te yê pîroz ku te ser xaçê. Te yê xwe ji bo me qurban kir û xwîna xwe yê pîroz te ji bo me da. Ji bo em hemiçk jî kê ê ku em hatin ba te, em te nas bikin û em zanibin ku tu Xweda yî, Xwedanê rastî tu bavê me yî, tu ji me hez dikî. Û tu hatî me xelas bikê, te nehatî ku me bikê ebdê xwe, tu hatî me bikê keç û kurê xwe. Tu hatî ji me ji tariyê derxê bikê ronahiyê. Belê Xweda Mesîh tu ronahiya dinyayê yî. Tu nûra dinyayê tu yî Xweda Mesîh te peyvê nûr û tune ye. Ya Xwedan, rêberiya me bike. Rêberiya me bike Xwedan. Bi rihê xwe yê pîroz, bi qeweta xwe û hêza xwe. Dengê xwe bilind bike ji bo em dengê te bibihîzin Xwedan. Dilê me veke Xweda Mesîh. Bêtir em dengê te bikin. Xwedan dilekî nû bidime min tu mîna pirtûka pîroz dibêjî. Mîna ku gotina te hatiye ku ser ser ziman kirin bi rihê pîroz Xweda Mesîh hatiye. Me wejandin Xweda Mesîh, tu me jikê Xweda Mesîh. Tu me bi qewet bike Xweda Mesîh, tu me bi hêz bike. Ji bo em bibin nûr û xwê ji bo hemû xwe û birê xwe û hemû mirovê dinyayê. Xweda nas bextê te de, miletê me kor e. Li wan bibûre Xweda nizan çi dikin, çavê wan veke Xweda Mesîh. Heme hêza şeytan te qetand û te qehveyî perçiqand Xweda Mesîh. Kes nikarê hêza te Xweda Mesîh. Xwedanê zendî tu yî Xweda Mesîh te peyve Xwedê tune ye. Heme pûtê dinyayê nikan biaxivin nabînin guhdarî nikarin bikin Xweda Mesîh. Lê tu Xwedayê rastî yî Xweda Mesîh. Gava gombanî te kin te dengê me dibihîze Xwedan. Ya Xwedan. Em spasiya navê te kin Xweda Mesîh. Hemû xwe birê me ê guhdar dikin, destê xwe pîroz li ser wan ke Xweda Mesîh. Hemû mirovê dinyayê ê ku guhdar dikin, wê ku ji te bawer nakin, tu çavê wan veke tu wan pîroz û bereket bike Xwedan. Wan û miletê me, dê û bav û kalê me, ê ku Xweda Mesîh, ê ku ji te nas nekirine hê, xwe birê me ev ê ku niha dinyayê di goşt û xwîn de, ev ê zarokê Adem, hê nebûne zarokê te, tu çavê wan veke Xweda Mesîh. Ew hê jî Xwedê nenasiyê dikin, bes te nas nakin, Xwedan wan bigure niza çi dikin. Em spasiya navê te kin Xweda Mesîh her û her heya ebed. Amîn. Belê, xû birê delal ê ezîz hêjayî qedirgiran, Xwedana pîroz û bereket kî, ez hêvîdar im ku rewşa we tev de xweş bê xû birê min ê delal. Belê em di gelek astengiyê de derbas dibin û em gelek barê giran em derba em dibînin di jiyana xwe de û gelek caran jî kê em westiyen. Em ji vê dinyayê gelek cara em dibînin ku nexweşî, nebaşî li vê dinyayê bela dibe û em gelek diwestihin. Westandina me bi gelek cûreye tê kirin. Em gelek de di mirovê dinyayê de jikê em dinêrin ku mirovê dinyayê tev de jikê bi li ber vê dinyayê qet aştiya xwe nabînê. Dinya tev de tarî ye. Tarî li her derî karê xwe dike û mirovê dinyayê de jikê ku tariyê de bê teth aştiya xwe nabînê. Devera ku ruhê Xweda li wir nebê li wê dê aştî tune ye. Pirtûka pîroz dibêje devera ku ruhê Xweda li wir bê li wê derê aştîtî heye birayê min, xweha min. Azatî li wir heye birayê min, xwî min. Heger ku em newin berxwedan em qet nabînin jiyanê. Em qet em nakevin aşîtiyê nabînin. Lê mirovê ku ji Xweda dûr bê, ew ê her gav astengiyê de bê. Ew ê her gav dilê wî mîna kevirekî bê. Mirovê dinyayê pir ji Xwedê dûr e. Ku heger ku tu ji Mesîh bawer nekî û tu destê xwe nekî destê Xwedan, tu kes nikarî arîkariya te bikî. Arîkarî ne bi mirova ye. Mirov nikarin arî te bikin. Mirov nikarin arî xwe bikin çawa arî te bikin xwe birî wî delal. Pirtûka pîroz Yeremîya 17 5 dibêje, Dibê ne'let li wî mirovî bî êgo hêviya xwe bi mirova girêdê. Birê min, xwehê min yan ji kî dost û hevalê min êgon guhdar bikin. Heger gote hêviya xwe bi mirova girêdê û li ser mirovakê, bi rastî jî kê weke ne'letek li ser te ye. Ji ber ku tu mirov dijxwar dikê qewet û hêz, pêşeber, dost, heval. Bes ew mirov nabin dost û heval. Mirov nikarî arî te bika. Ez xwazim ji te re bêjim. Heger ku tu li vê dinyayê tu westiya bî. Heger tu li vê dinyayê tu nexweş î. Heger gonha te barê te pir giran e derdê kulê te zehf in. Em mirov em her vî dinyayê de astengiyê dibînin. Bes gelo gava ku ew dilê te heme êş û elem û kul û xem tu bi ku ve diçê? Tu bi ku ve diçê ku tu qewetê bistîna? Tê berê xwe bidî kê? Ke alîkariya te bika. Têrê cem textor wê hebna dermana bidê te hekîm û ji bo yê ku alîkariya te bikê. Gele tiştene hekîm karin tiştine bidin te bes nikarin aşîtiyê bidin te. Hekîm nikarê azatiyê bidê te. Ew nikarê Te ji tariyê derîne. Tarî gelekî zor û kûr e xwehê birê min. Erê me negotî textor em em ne baş in nerin ba wan. Belê textor ji kê xwedê ew dane dinyayê ji bo mirov karibê Em bêjin tiştna ji cem rakê û bidê bistînê. Lê bi rastî jî kê mirovê ku pişta xwe bi Xweda ve girêdî, hêviya xwe li ser Xweda kê, ew ti car jî ke pirtûka pîroz dibêjî ew vala naçê baweriya wî û hêviya wî. Xweda çi dibêjî? Xweda bi xwe dibêjê te îro. Ji te re dibêjî. Dibê were ba min. Id Meta de, id Încîla Meta de ya 11 28 Para 11 rêza 28 dibê werin ba min hemû ê bargiran û westiyayî ez ê we rehet bikim. Dibê çi? Dibê werin ba min hemû ê bergiran û westiyayî. Ez ê we rehet bikim Xweda dibêje. Xwedan daxwaz dikê, Xwedan banî te dikê, ne mirov. Bes heger ku Xwedê got werin ba min heme nadibêje yek, du, do, sisê, çar, pênc, deh, 20, seh, pêncih. Na, dibê hemû werin ba min. Ê bar giran û westiyayî ez ê rehet bikim wa. Heger ku tu astengiya xwe de, heger ku tu di bargiraniya xwe de, eger ku tu tariya xwe de, heger ku tu di belengaziya xwe û fikrê xwe de mayî, îro Xweda banî te dike xwe min. Îro Xweda ji te re dibêje, dibê were ba min, ez ê te rehet bikim. Heger ku Xwedê got, wê bi cih jî bîne. Heger ku Xwedê got, wê bi cih jî bîne ez dibêjim. Belê. Bes Xweda dibêjî bahwer bike. Bahwer bike, rab ser xwe were. Dilê xwe bid Xwedan. Dilê xwe veke, bêje ya Xwedan. Xwedan dengê te dikê, Xwedan dibihîza. Heger ku devê te te bi devê xwe jî deng nekê, Xwedê dilê te dibîna. Her fikrê ku dikevê dilê te Xweda dibîna. Heger ku tu ji dilê xwe banî Xweda kî, Xwedan wê. dengê te bibihîza. Bes ji dilê xwe bêje. Heme kul û derdê xwe wer bavê ser xwedan, bîn ber xwedan û bêjiyê. Xwedan dengê te dike û xwedan dixwaze ku alîkariya te jî bike. Petrus ya yekê de 5-7 para pênca rêza hefta dibêjî dibê heme meraqê xwe kul û derdê xwe bavêjin ser xwedan ew ê alîkariya we bike. Ew ê ji we re biqedîne. Heme Nabe yek kul û derdek di doz sê çar heme fikrê xwe, heme dilê xwe, heme ji tevaya rihê xwe wer ba xwedan û heme kul û derdê xwe bîn destê xwe wek destê xwedan. Jê re bêje. Xwedan ji wan hez dike. Xwedan li wan digerihê mirovê ku di rastî û di ruh de dua dikin. Xwedan naxwaze ku te erf û adeta çêkê heta ku dengê te bike. Xweda ne vî fikrî difikirê ku te rê berxekî jê qurban bike. Xwedê kurê xwe ji bo te qurban kir hingî ji te hez kir. Xweda ne bi xêra şekir û xwarin vexwarina ku te bidê qurbaniyê. Ew Xwedê te hez daxwaziya Xwedê di we tişta de tune ye. Xwedê ji te hez dike. Xwedê ji te hez dike ku kurê xwe ji bo te qurban kiriye. Pirtûka pîroz dibêje, dibê Xwedê kurê xwe ji bo me qurban kir. Xweda bi xwe Îsa Mesîh danî ser xaçê, çarmîxê, ew qurban kir ji bo min û te. Ne hewce ye, Xweda ne hewceyî, Xweda ne şêx û pîr û mele ye, Xweda ne mîr e. Go xwarin û vexwarinê tu bidiyê û tu pera bidiyê de. Xwedan pirtûka pîroz dibêje werin ba min heme îtî û birçî. Bê zêr û bê pera ez ê ava jiyanê bidime we. Xwedan ne li benda te û perê te ye Xwedê heme tişt distê Xwedê de ye. Erd û ezman distê Xwedê de ye. Xwedê çi xêret bi xêrete te dixwazî xêrekê bikê. Xwedê xêr û bereket heme ji Xwedê tê. Tiştekî te tune ku tu bidê Xweda, bes tiştek Xwedê ji te dixwazê, dilê xwe tu bidê Xwedan. Xemê xwe tu bidê Xwedan. Derd û kulê xwe bidê Xwedan. Û ya taybet, ya herî taybet ji bo me mirova em fam bikin, Xwedê dê gunhê xwe werî ji ba min. Gunhê xwe werîna. Guneh. Barê giran ji guneh tê. Kul û xem û derd hemî ji guneh tê. Êş û mirin ji guneh tê. Bes Xwedan dibêje Îşaya pêxember 53 dibê heme Xwedan gunhê me avêt ser wî. Ew ji bo me qurban kir. Îsa Mesîh berxê xwe ji bo me qurban kir. Avêt ser xaçê. Û bi wa birînê wî em hatin xelaskirin, bi birînê Xweda Îsa Mesîh. Ne bi erf û adetê te, ne bi zêr û perê te, Xwedan naxwaze va tişta. Xwedan pîroz a, Xwedan bav a, Xwedan hezkirin a. Padşayê erd û ezman wê çawa ji te re bêjî, wê bê berxekî ji min bîne ji bo ez te qebûl bikim. Xwedan ew heme mînak bû gava ku peymana kevin, Tewrat, Xwedan digot gerek ew berxê ûn bînin, digot Yehûdiya, serokê kahînê, em bêjin Harûn yan jikê Mûsa yan jikê zarokê Harûn, ew heme çik jikê, em bêjin ew Lêvî bûn, ew ew xizmetkar û xebatkarê Xwedan, Xwedan ji xwe re neqandibûn, ji malbatê Îsraîl. Xwedan guheger ûn berxekî yan jî kî heywanek ji va heywanê ku ez dibêjim berx bê, çêlek bê, kevok bê, Xwedan dibê heger ku ûn bînin, ûn qurban bikin, gerek ew qurbanî bê qisûr bê, eybî lê tune bê Xweda digot. Çima? Me karîbûn xwîna heywan wan xelas kê. Dawid pêxember dibê xwîna heywan qet me nikarîbû me xelas kê. Ew hemû mînak bû, mîna sûretekî. Ew mîna sihekê bû ku Xwedan çi li Îsa Mesîh dikir. Ku Îsa Mesîh ew e ê bêqisûr, ew e ê bêguneh, ew e berxê Xwedê, ew e kurê Xwedê ku Xwedê ew ji bo me xaç kir. Hemû ser xwîna Mesîh bû. Ew bêguneh, wî gunehê me hemûçka ser xwe kir. Ew heywan mînak bûn ku ser Mesîh. Piştî Mesîh hat qurbankirin, qet qurbanî neman. Heta îro Yehûdî nikarin qurbaniya bidin. Çima? Ji ber ku Mesîh dawiya şerietê ye birî min xwewî min. Şeriet hem ser Mesîh bû. Mesîh dawiya şerietê ye. Her kesê ku bawer bike Îsa Mesîh Kurê Xweda hat ji bo me qurbankirin, bi devê xwe êş bêje û bi dilê xwe bawer bike pirtûka pîroz dibê ew ê xilas bibê. Berî her tiştî bawerî ye. Berî her tiştî bawerî ye. Her tiştê ku di dil ji dev derdikeve pirtûka pîroz Îsa Mesîh dibêje. Ji ber wê kejikê xwe û birê min deval. Em dixwazin ku bêtir jikê ûn fam bikin ji gotina Xwedê. Gelek cara jikê em diçin mîna ku em diwestiyan li her derî di her karê xwe de em dibînin ku dawiya fikrê me û qeweta me tê. Em hew karin pêş ve herin. Lê her tiştê ku tişt ba mirovan nikarê çêbiba Li cem Xwedê her tişt çêdiba. Xwedê ne mîna îsana ye. Xwedan her tişt cem çêdiba. Xwedan erd û ezman çêkir. Xwedan her tiştê li dinyayê wî çêkiriye. Çi diyar û nediyar. Lê ew qet nawestihê. Xwedan ne îsan e. Xwedan lê bû ji bo me bû îsan, bo mirov, bû beşer. Bi sûretê Îsa Mesîh xwe diyar kir, xwe da naskirin ji bo em nas bikin ku Xwedî hej me dike, bi Xwedê kî ye. Û Xwedê di bedena mirov de temam bû, guneh nebû tê de. Bi bedena mirov hat dinyayê û xwe xaç kir ji ber ku ew wî tenê karîbû guneh rizgar bike, guneh ser me rakê. Çima ji ber ku Xwedê tenê temam e. Xwedan ji ber wê kê jî kê hat me xelas bike. Bû goşt û xwîn. Lê Xwedê bi xwe ne mirov e, lê bû mirov, bi sûretê beşer hat dinyayê. Lûka ya 50 de, Lûkas ya 51 heta bi 11. Em bêjin Lûka, Încîla Lûka para 50 rêza yekê heta bi 11. Çi dibêjî? Dibêje gava ku mirov elalet rûniştî bû û gelek mirov ast gelek teng bû hingî nêzîk hebûn dengê xweda dikirin gava ku dengê gotina xweda dikirin li ber çemê Genêtserêt di qeyikê qeyik li wir bûn. Heba bes lê bes ew jî kê mirovê ku masî digirtin wan jî kê torê xwe ê masiya paqij dikirin û şuştin. Rabû Mesîh Xwedan çû ket qeyikekê ji wan û ew qeyik jî kê ya Zîmyon Em bêjin Pêtros, ew xwe navî dibêjin Zîmyon digotin, ya Zîmyon bû ew qey ew ew qeyik. Mesîh daxwaziya wî kir ku hebekî ji em bêjin ji qeraxê avê her nava avê. Û rabû rûnişt û Mesîh hîndarî kir ji bo milet. Yan jî gotin ji wan re şîrove dikir gotina xwe. Bes wexta ku dest gava ku Xwedan Mesîh axiftina xwe xelas kir, got Zîmyon ku hera em nava kûraya avê kevin. Em herin nava avê yanî nava derya em bêjin çem bû bes çemekî mezin em bêjin kewk behrê bû ku here nava wê. Got em û rajin torê xwe û bavêjin ji bo em masiya bigirin. Ya pênca çi dibêjê? Zîmon jê lê vegeran û gotê de, Mamosta, tevahiya şevê tev de me kar kir û me ti tişt negirt. Yanî me masiyek jî kê dibêjê me negirt. Bes li ser gotina te dibêjê Pêtros, dibêjê ser gotina te Xwedan. Ez ê torê xwe bavêjim, em ê biya te bikim. Di vir de em çi dibînin? Pêtros tevahiya şevê xwest masiye bigirî, ew çend birayê xwe, hevalê xwe û masiyek jî kê negirtin. Pêtros mirovekî nêçîrvanê seydevanekî ê masiyeyê xurt bû. Lê tevaye şevê masiyek jî negirt. Îsa Mesîh Xwedan dibêjê, Pêtros, em bêjin Zîmyon, here nava avê û torê xwe bavêje. Pêtros dibêjê, Dibê Xwedan tevaye şevê me tev de. Me kar kir, me yek ti tişt me negirt. Pêtros di vir de dibînê ku tiştek di avê de nine niha. Lê Mesîh piştî ku gotiyê de Pêtros dibêjê Xwedan li ser gotina te ez ê tora bavêjim. Xwe birê min. Heger ku di jiyana te de Te tev de kar kir bigî. Te pûtê xwe, te salamê xwe, wek xelkê me îzî Taûsê xwe, Şîxadiyê xwe, wek miletê me misilman Mehmed, Elî, diba kirin Allah. Heta îro jî kê we aştî nestandiye. Heta îro jî kê ti kes we tirhetî nestandiye. Heta îro jî kê torê we vala ne. Heta îro jî kê tu tişt we bi çavê xwe, we bi guhê xwe nekir. We nedî, we nebihîst dengê wan. Her sal û her gav û torê xwe tavêjin Eyd û Erefat û her tiştî dikin bes tiştek nakeve tora we. Torê we vala ne. Çima? Ji ber ku We ûn ne ji ya Xweda dikin. Xwe birê min ê bawervan jî kê ez ji we re dibêjim. Torê we jî carna vala ne. Çima? Ji ber ku hûn ji ya Xwedê nakin. Hûn ji ya Xwedê nakin. Hûn diwestîn û ditin malê xwe dirûnin û Xemgîn û belangaziya xwe de dimînin û ûn ser halê xwe diponijin. Mîna Pêtros got ya Xwedan me te tişt nekir. Û jî ûn bijin ya Xwedan ez çi bikim? Ya Xwedan ez ê bi kur ve herim? Ya Xwedan tu li ku dê yî? Bes pirtûka pîroz Meta 28 11 28 çi dibêje? Dibê werin ba min. Xweda dibê werin ba min. Ey bargiran westiyayî. Werin ez ê we rehet bikim. Di vir de Pêtros jî dibêje Xweda me tu tişt negirt. Lê ser gotina te ez ê bavêjim. Em ê niha ya şeşa bixwînin piştî ku Pêtros jiya Xwedê kir çi çêbû. Ya şeşa. Piştî ku Pêtros çû û torê xwe avêtin avê, Pir gelek masî ketin torê wan û torê wan dest pê kirin ku biqetin. Hingî masî ketinê de. Ya hefta. Rabû hingî torê wan tiji masî bûn, destê xwe banî wayê dijî kirin gemiyê goldora wan ku werin arî me bikin ji bo arîkarina wan bikin. Ew jî hatin û di qeyik tije masî kirin. Hewqa masî kirin gemiyê xwe, wek ku pirtûka pîroz dibêjî, dibê wextî ku gemiyê wan bin gişta bin av bibûna. Û her du gemiyê xwe tije kirin. Ya heşta çi dibêjî? Gava ku Pêtros, Zîmon Pêtros, ev tiştê ha dî, ku ev ecêbe ha dî, bi çavê xwe ew tevaya şevê kar kir û masiyek jî ki neketî de, ew ma dulehey ecêb mayî. Çilo kir? Çû ser kabokê xwe li ber Mesîh xwe tewand û got, Ya Xwedan, ji min dûr keva, ez mirovekî gunehkar im. Belê, Pêtro çi dî? Got Xweda bi xwe cem min a û gotiye, Ya Xwedan, ji min dûr keva, ez mirovekî gunehkar im. Çima Pêtros got ez gunehkar im? Çima Pêtros tiştekî din negot? Pêtros dî gunehê xwe nas kir berî her tiştî. Pêtros berî her tiştî gunehê xwe nas kir. Ya Xwedan ji min dûr keve ez mirovekî gunehkar im. Dît Xwedanê pîroz, Xwedanê pak. Ez ê çawa li ber te bisekinim Xwedan? Ez jî kêz gunehkar im. Tu jî kê gunehkar î. Çawa tê karibî li ber Xwedê bisekinî ku birê min roja dawiyê? Roja tu bimirê tu nikarî li ber Xweda bisekinî, tu gunehkar î. Tu nikarî li ber Xwedê bisekinî. Xwedê pîroz a, Xwedê pak a. Xweda ronayî ya, tu tarî yî, tu di guneh de yî, tu mirî ya. Hemî bedena te, ruhê te tev ketiye guneh. Gotina me kurdî dibêjin gava ku guneh dikin em çi dibêjin yan tiştekî şaş dikin dibêje yaw te çi bi rihê xwe kir? Nabê tiştekî di te çi bi serê xwe kir yan jî te çi bi rihê xwe kir? Nabêjê te çi bi lingê xwe kir, çavê xwe kir. Na. Dibê te çi bi rihê xwe kir? Yanî her sebeb evqa gunehê ku em dikin bê sebeba çi? Ya rihê me ku rihê me jikê pêr guneh bûye karê çi? Ê tariyê. Rihê me hatiye girtin. Lê Xweda Mesîh dibê ez hatime ê girtî ez wan azad bikim. Pêtros berî her tiştî gunehê xwe nas kir. Gerek em jî berî her tiştî em gunehê xwe werin ba Xwedan. Em jê bixwazin Xwedan ji min dûr keve ez gunehkar im. Xwedan li min bibihûre. Bes Mesîh çi gotiye de? Mesîh çi gotiye de? Em ê piştre ya niha bêjî çi? Dibê tirsek hat ser Pêtros û hemiçkê pê re û hemiçkê ku li cem wî bûn ê ku masî girtin. Û Yakobos jî kê û Yuhenna jî kê zarokê Tsebediyos ê ku Zîmon bi re bûn. Bes Mesîh çi got? Mesîh got yê Zîmyon netirse ha. Ji niha û pê de gerek tu mirova te bigirî. Yanî mirova nêçîra mirova bikî bêca. Û piştre gemiyê xwe avêtin hatin li ser qiraxê ê avê ê çem li wê dihiştin û li pey Mesîh çûn. Xobirê min, we dît ku çi çêbû. Gemî hiştin û li pey Mesîh çûn. Torê xwe, her tiştê xwe hiştin û li pey Mesîh çûn. Çima? Ji ber ku wan zanîbû dinya vala ye. Heger ku gemiya min tijî masî jî bê, herger ku mala te tijî xwarin bê, heger ku mala te tijî zêr û pere bê, bes ku Xwedê jiyana te de nebê, Mesîh nebê di jiyana te de, her tiştê te vala ye. Her tiştê te vala ye. Hezar keç û kurê te hebê, her tişt vala ye. Dawiyê tiştek jî tu bi xwe re te nabê, tu nakê tirba xwe bin axê. Û heta laşê xwe jî kê tu bi xwe re nabê. Laşê te ji kê bin erdê. Bes rihê te ku biherê. Vî tiştî xwe bifikire, baş bifikire. Ku îro tu bimirî rihê te ku biherê. Tê ber xwe de çawa bisekinî? Pêtros got, Xweda ez gunehkar im. Tu jî gunehkar î. Em bi zimanê kurdî em bê derew dijminê Xwedê ye. Te jî derew kirina. Kê ji me ne dijminê Xwedê ye? Me hemîçka derew kir. Yekî temam nina. Dawid pêxember di mezmûr de çi bêjî? Di Zebûrê de dibê ez gava ku ji dayika xwe hatim ser cokê wê, ez çê bûm, ez di guneh de çê bûm. Mirov di guneh de çê bî. Zaroyê Adem hemû Adem de hatin guneh kirin. Hemû di guneh de hatin çêkirin. Yekî qenc nina, ê qenc Xwedê ye. Hemû çikcikî Xwedê nas nakin. Lê Xwedenasî bi Îsa Mesîh tê nekirin. Mesîh tê naskirin. Her mirovê li Mesîh bawer bike, ew dibin zarokê Xwedan. Di vir de Pêtros çi kir? Mesîh jê re got, Goj îro pê de tê mirova nêçîra wan bike. Mesîh negotî Pêtros te te çiqa gunê te hene. Mesîh nabê çiqa gunê te hene. Ew zanê çiqa gunê te hene. Ew zanê ku tu ber giran û westiyayî. Ew zanê ku tu mirov î, tu guneh de yî. Ji ber wê yekê dibê ez hatime ê windabûyî ez bigerim û wan azad bikim. Tu jî kê gunehê xwe îro bîn ber xwe dan. Netirse ha ji mirov a. Mirov nikarê ti tiştî bi te bikê. Mirov karê belkî bedena te bikujî, lê nikare rihê te bikujî, pirtûka pîroz dibêje wan netirsin ji mirova. Ê ku karibî bedena we bikujî, bêhtir ji Xwedê xofa wî dilê we de bê ê ku karibî rih û canê we bavêjê agirê cehenemê. Çi ferza xwe û birê min? Xwedan yan jî kê mirov? Mirov Her gunehkara ji gunehê mirova dûr keva, xwe dûr bixa, wer ba Xwedan. Xwedan rizgariya te ya. Xwedan Mesîh dibêje te jî kê. Tu jî kê rabi ser xwe. Were ba min. Barê te giran bid bin. Dilê xwe de bêje, bi devê xwe bêje, Xwedan Mesîh min xilas bike, alîkariya min bike, min rizgar bike. Ji dilê xwe, Xwedan bê heger got ji dilê xwe werê ba min, dibêje ez ê xwe bo dim diyar kirin bi we. Çawa? Xwedan wê jiyana te kar bike. Xwedan dizanî ku tu nikarî bi xwe xwe rizgar bike. Rizgar qet ne mirov e, rizgar bi destê Xwedê ye. Em dibînin ku di vir de ku Pêtros piştî ku jiya Xwedê kir, torê wî tije masî bûn. Heger ku tu jiya Xwedê bikî, wê çi bikeve dilê te? Ew barê giran wê hilê. Heger tu jiya Xwedê bikî wê çi çêbibe? Tê bereketê bistînî. Tora te wê çi bikeviyê? Hezkirin wê bikeviyê. Azadiyê bikeviyê. Rastiyê bikeviyê. Qewet wê bikeviyê de. Jiyan wê bikeve tora te. Tora te wê tije bibe. Xwedan Mesîh dibêjê Yuhenna deh de dibê diz hatiye, diz em zanin kî ye şeytan e. Dibê ditê go wêran bike, perçe bike û bikuje. Lê ez hatime jiyanê bidim bi ser ve bidim. Xwedan hatiye jiyanê bidê te. Gava ku Zîmon jiya Xwedê kir, wî gelek bi çavê xwe keremata Xwedê dît. Tu jî dixwazî keremata Xwedê bibînî. Bes ev hemû çikê pirtûka pîroz bi ruh jî ke gerek tu fam bikî. Tora xwe em bavêjin. Behra Xwedan çi ye? Behra Xwedan godayî me îro. Dibêjin, dibêjê werin ba min ê bargiran westiyayê. Tora xwe bavêjin, dilê xwe bavêje destê min. Dilê xwe li gorî gotina min bide. Hingî tê azadiyê bistînê. Hingî tê mirovekî nû. Tê çêbibe di rihê Xweda de. Rihê pîroz ê te bike mirovekî nû. Bi rihê Xwedan tê were hilbijartin. Em zanin ku Îbrahîm hemû çi jî Îbrahîm dibêjin Îbrahîm Xelîl bes navî Îbrahîm dibêje Îbrahîm çi kir? Gava ku li mala bavê xwe bû, ed Mûsa yek para duwazdeha rêza yekê heta pênca. Xwedê got Îbrahîm, Here ji mala bavê xwe û ji welatê bavê xwe û ji cina miletê xwe here. Di bi Xwedê dibêjî ez ê welatekî ez ê bidime te û ez ê te bikim miletekî elaleteka pir mezin û ez ê te pîroz û bereket bikim, navê te mezin bikim û tu bereket bî û ez ê te pîroz û bereket bikim û wan ê got ne'letê li te bikim ez ê wan ne'letê ser wan kim. Wê gote pîroz û bereket kim ez ê wan pîroz û bereket bikim. Û heme qewiyetê dinyayê bi te wê bereket bibin Xweda Mesîh dibêjî. Abrahîm çi kir Îbrahîm piştî ku gotina Xwedê bihîst? Ya çara çi dibêjî? Îbrahîm çû. Çawa Xwedê jê re got? Û bireziyê xwe yê Lot jikê bi xwe re bir. Îbrahîm hingî 75 sal bû. Gava ku ji Haranê çû derket. Û Îbrahîm pîreka xwe Sarayê bi xwe re bir û biraziyê xwe Lot, kurê birê xwe û heme tiştê heywanê wî çi hebê bi xwe re bir. Û heme mirovê ku pê re êrgo li Haranê êgo dostê wî pê re çûn. Û heme çûn welatê Kin'anê û li welatê Kin'anê man pêşî. Te dibînê ku di vir de ji kê Xweda çi dibêjê di Mûsa yek de ya duwazdeha de di çi dibêjê? Dibê Xwedê got Îbrahîm ji mala bavê xwe here. Rabe ser xwe. Di vir de jî kî Îbrahîm jiya Xwedê kir. Pîreka xwe, biraziyê xwe, malê xwe, dost û hevalê ê ku pêr çûn. Îbrahîm jiya Xwedê kir, çû welatê Kin'anê û li ber xwe da sekinî. Îbrahîm nema pûtê bavê kal û pêşiyê xwe da. Îbrahîm negot, O Xwedan ev hezar salê me, ev çend salê me, em dê û bav û kalê me, ez ê di kov herim, ez ê ji ku herim ber jiya te bikim. Xwedan dê û bav û kalê me, Xwedanê me diparêzin, heyv, roj, teyrik, ez ê ber vî tiştî bim. Pirtûka pîroz bê Xwedê biya Ibre, Xwedan Ibre wexta ku gava dengê xwe li Ibrahîm kir, pê re axift Ibrahîm jiya Xwedê kir û pey çû. Gelek cara xelkê me dibêje ê me Êzidî û yan cikê misilman. Dê dê û bav û kalê me bi hezarê salan em pey vî dînî ne. Em ê çawa ji dîn û ji dev dîn û kal û kalê xwe bavê xwe berdin diyaneta xwe. Apê min beriya pêlekê ji min re got, got ev hezarê sala em li pey vî dîna tu bêjê dev ji dînê xwe berdin pey Mesîh werin. Min got belê ev hezarê sala tu di ne'letê de yî. Hezarê sala tu di ne'letê de yî. Hezarê sala ji dê û bav û kalê xwe te ne'let standiye ka te çi standiye? Her gav tu di bin Ne'letê de yî û tu bimrî ji kê tê rihê te jî herê heta hetayê winda bê. Ne'let li ser te ya. Bes pirtûka pîroz dibêjê, dibê Xweda ne'let avêt ser Mesîh. Ew ne'leta me, guneh, guneh, ne'let guneh a. Avêt ser Mesîh gunehê me. Mesîh gunehê me ser xwe kir. Heger ku tu di gunehê xwe de bimînî tê bimrê. Heger ku tu jiya Xwedê nekê tu di mala bavê xwe de bimînî. Ez nabêjim yanî cem dê bavê xwe dixênî de, yanî di wî fikrê berê de, di dîn û erf û adetê de, di olê de tê bimre, tê wida biba, tu qet xilas naba. Tu jiya Xwedê nakî. Tu jiya kê kê? Tu jiya şêx û pîra û mala kê. Ew wan Xwedê nas kiriye, Xwedê nas nakin. Ew xwe Xwedê nas nakin. Wê çawa? Îsa Mesîh çi dibêje? Dibê heger yekî kor rêberiya ê yekî kor bike, yanî şivantiya wî bike, ma ne herdokê bikevin qonçalê. Çawa yekî kor wê rêberiya te bike? Ew xwe di Xwedê nenas nedikirin, wê çawa te xilas bikin? Ew bi xwe mirin û nikarin rabin ji mirinê û çûn cehnemê, wê çawa te xilas bikin? Bes Mesîh ji mirinê rabû. Çima? Ji ber ku Mesîh Xweda ye. Guneh nebû gunê wî. Mirin li ser guneh qeweta wî ya. Bes ber ku Mesîh guneh tune bû, mirin nikarîbû ser Mesîh kar bike. Qeweta Xwedê li ser guneh re. Çima Xwedê pîroz e. Wî tek ew ne'let avêt ser xwe, bes ê wî gunehê wî tune bû. Ne'let hat şikandin ji ber ku ew pîroz e. Ber ku ew ronayî ye. Gava ku ronayî dikeve tariyê, tarî diçê. Gava ku ne'let ew tarî ser Mesîh, ji ber ku Mesîh ronayî ye, tarî hemê bela kir, guneh bela kir. Gava ku tu di mezelê xwe de, di xurfeka xwe de bî, di xaniyekî xwe de bî, odeyekî, tarî bê, tu lempê pêxî, dibê ronahî. Gava ku tarî, tariya me hemû çû ser Mesîh. Ber ku Mesîh ronayî ye, hemû tarî winda kir. Qeweta tarî hat şikandin. Ronayî bû. Mesîh pîroz e, Xweda ye. Ew pak e. Ji ber wê kî jî kî ronayî, pîroziya Xwedî, qeweta Xwedî heme li ser me hêlda ew gunehê me û em jî kî pîroz kirin, em jî kî kirin zarokê xwe. Ji ber wê kî jî kî gerek em pirtûka pîroz gava ku em dixwînin, Îbrahîm ji ya Xwedê kir, Pêtros ji ya Xwedê kir. Îbrahîm, hûn zanin Îbrahîm Xelîl hûn dibêjin. Ev xwe erebî ye Xelîl. Ev xwe navî Îbrahîm e. Ew xwe gava ku ji ya Xwedê kir Xwedê çi dayê? Sedsal bû Xwedê kurek dayê Îshaq. Ji Îshaq du kur çêbûn Îşwe û Yaqûb. Îsraîl îro tev de ji wî malbatê Yaqûb hatiye. Û heta diyanet tev de ji kê dibê Îbrahîm. Çima? Ji ber ku Îbrahîm jiya Xwedê kir. Wekî Îbrahîm jiya Xwedê kir, çima tu jiya Xwedê nakî? Wekî û dibêjin diyanetê xwe de û Îbrahîm Xelîl jiya Xwedê kir û ji mala bavê xwe çû dev ji pûtperestiyê steyrika û heyvê û kevira berda û tek pey Xwedayê zendî çû. Çima û jiya Xwedê nakin îro? Mesîh dibê pirtûka pîroz de ya Yuhanna ya heşta de. Dibê bavê we Îbrahîm got Îsraîl, Got ez dîtim roja min û ji kêfa da lotka, yanî reqs kir, kêf kir, eşq kir. Berî Îbrahîm ez im. Yehûdiya got emrê te nebûye pênceh. Ev Îbrahîm hezar salê wî miriya bavê me Îbrahîm. Çawa tu bî Îbrahîm dîtiye? Mesîh got bi rastî berê Îbrahîm ez im. Xwedanê Îbrahîm Xwedan Mesîh e. Ew e Xwedayê Îbrahîm, Xwedanê Îshaq, Xwedanê Îsraîl. Mesîh Xwedayê wî ye. Xwedanê min e. Ew e ê gotê çêkirî. Ew e padşa. Xwe da. Ê xwe ji bo me da. Yanî xwe qurban kir, xwe feda kir. Can û xwîn da. Ji bo gunhê te xwe berdêl kir. Ji ber wê kejikê pirtûka pîroz dibêjê, Îbrahîm ji mala bavê xwe de kir, te jî dev ji pûtperestiyê berde, pey Xweda were. Xwedan qebûl bike, tê rizgar bibî. Xwedan Îbrahîm bereket kir, Xwedê dixwaze te jî bereket bikê. Xwedê dixwaze te xelas bikê. Xwedê dixwaze te azad bikê. Xweda dixwaze ku dilekî nû bidê te û rihê xwe bidê te. Îşaya pêxember ya 53 şeşa. Em hemû çikjikê mîna meha em bi rêyê xwe de çûn em winda bûn. Û hemû çik bi rêyê xwe de çûn. Bes Xwedê hemû sûcê me gunhê me avêt ser Mesîh. Hemû gunhê me avêt ser wî ji bo ji bo em azadiyê bistînin. Ji bo rihê xwe. Aşîtiya dilê me ku ne Mesîh tê de bî vala ye. Ku em jiya Mesîh nekin torê me vala bimînin. Ku em jiya Mesîh nekin em ê pûtê xwe de bimirin û pûtê me em ê nikarin me xilas kin. Mesîh çi dibêje? Dibê werin ba min ê bargiran westiyayî. Nabê werin bînin berx û perê xwe malê xwe. Destê min maç kin. Mesîh dibê na werin ba min. Ez ê te xelas bikim. Ez ê te rizgar bikim. Ez ê te bikim mirovekî nû. Ez ê ji ruhê te ve te nişîn bidim te nû bikim. Em ê çapirandê gotin, em ê şikirî bidine navê Xudan. Xudê me hêja ye. Xudê me Xudêkî zêdî ye. Em ê vê stranê de bêjin, Ez gazî te dikim Îsa Mesîh. Destê min bigire û min xilas ke. Xuda Mesîh ez dabûme nava kuça da ez ketim Tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Xuda Mesîh ez zinda bûme nava kuça da ez ketime Tu kes nikare destê min bigre û min xilas ke. Ez gazî ketim Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Ne şev ne roj xewa min nayê Ez birîndar im derdê min kûr e Tu kes nema li ser dinê aliyê min bike Ne şev ne roj xewa min nayê Ez birîndar im derdê min kûr e Tu kes nema li ser dinê alî min bike. Ez gazî derkem Îsa Mesîh destê min bigre û min xilas ke. Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Ez gazî derkem Îsa Mesîh Destê min bigre û min xilas ke Tu yî bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Danê me dibêje. Ez bona te hatime. Destê te yê xirab ji te xilas kim. Bi xûna xwe min te azad kiriye. Bi xaçê xwe ez ê te xilas kim. Wekî dengek hov ji esmana digot lawê min tu netirse ez ji xatira te hatime li ser dinê. Wekî dengek hat ji esmana digot lawê min tu netirse ez ji. Xatra te hatime li ser dinê. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Ez gazî te dikim Îsa Mesîh, destê min bigre û min xilas ke. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Tu yî Bavê min, tu yî Xwedê min yê li esmanan. Min çavê xwe vekir Bin xaçê Mesîha û bê ser dara Gune ax û nera Nêrandina te Çavên me da kûr bû Dibêjî delalyo Poşmaniya te dixwaze Min çave zambiya Tu min degerî û tevî derdê baş nevekiye. Niha ez derê dilê xwe vedikim. Derd û gulê xwe te re dibêjim. Niha ez derê dilê xwe vedikim. Derd û gulê xwe te re dibêjim. Vê dinya mezin da min derîk nedît, xêr negihîşte me vî emrê kin da. Meriv nikare derdê min qenc ke, lê wana temê ez belengaz kirim. Min çave zambiya ku min degerî û tevî dilê baş vedekiye. Na ez derê dilê xwe vedim, derd û belê xwe te re dibêjim. Niha ez derê dilê xwe vedim, derd û belê xwe te re dibêjim. Te emrê xwe da birînê di me qenc kir û te emrê nû pêşkêşî min kir. Awa te dada hemû deynê me. û navê gune. Min çave Zambiya ku min digerî û tevî devê baş qedekî ye. Niha ez derê dilê xwe vedikim. Derd û kelê xwe te re dibêjim. Niha ez derê dilê xwe vedikim. Derd û kelê xwe te re dibêjim. Derd û kelê xwe te re dibêjim. Cîkî dixwazim bixwînim. Kitêba Meta serê 80 rêzeyê pêşin de. Îsa ji çiyê hate xwarê elaleteke giran da pey wî çû. Hingê yekî kotî hat xavîte ber piyê wî û gotê Xudan heger bixwazî tu dikarî min paqij kî. Gelo nawa de nexweş hene yan na? Hûn çawa dibînin? Vira evî kotî pêşî em bêjin halê yê kotî çi bû? Yê kotî eva nikaribû tevî cem'etê nan bixwara vexwara yan rabiya rûnişta heleqetiya cem'etê tevî tune be tenê dima. Çimkî nexweşî ji hev dihate hildanê. Û nişkêva evî kotî rastî Îsa hat. Got ya Rebbî dikarî wekî tu bixwazî heger bixwazî tu dikarî min paqij kî. Texmîna we Xudan dixwast wekî ew paqij be qenc be yan na? Nan bînin ser xwe gelê xwişkin û birano. Niha tu nexweş î, gelo Xwedê dixwaze tu qenc bî yan naxwaze? Belkî tu şikî, dilukumî, ser du niga, hin dixwazî, hin naxwazî, yan jî belkî tu xwe gunekar dibînî, xwe layîq nabînî, yan jî nexweşiya xwe hê gelekî mezin dibînî nek qewat û qudreta Xwedê. Hesab bike evî kotî du derman lê nedibû. Ev çi pêyî ser wî kir? Here ew dikare Îsa dikare te qenc ke. Bira gerek em hinekî kûr bifikirin. Kê pey ser kotî kir? Kê wî re şirove kiribû gotibû yan mîna we her roj civata de rûniştibûn xebera Xwedê bihîstibûn? Here Îsa dikare te paqij ke. Hat xwe avîte ber pî wî û gotê, Heta niha qewa xwe avîtiye ber piyê Îsa. Deveriya çû û gotê, Xudan, heger tu bixwazî tu dikarî min paqij kî. Çi bawerî? Tenê mabû wekî xwestina Xwedê wî bizanbiya bigota erê. Wî bar dikir wekî Îsa dikare wî qenc ke paqij ke. Lê tenê dixwest bipirsiya tu bixwazî tu karî wî bikî. Niha em wiha bipirsin. Mesela xebatekê ez te dixwazim bime kirin ez dibêjim wek tu bixwazî tu dikarî. Niha ez dibêjim xwişkeke, xwişka me tu bixwazî tu dikarî zimanê xwe kêm kî. Xwişka min, tu dikarî vî tiştî bikî, xwe bişkênî, lê gelek nakin. Vira rizqata însên me ya tê xwestinê. Dixwazî yan naxwazî? Vira evî kotî zanibû Îsa dikare wî qenc ke. Lê got, Rebî, wekî tu bixwazî tu dikarî min qenc kî. Û Îsa çi kir? Got lê tu gunehkar î. Negotê. Gunê xwe gere bidî riyê xwe. Tu naçî civata, halê te çi ye? Gava Xudan dengê wî bihîst, wekî Rebî, wekî tu bixwazî tu karî min qenc kî. Û Îsa destê xwe dirêj kirê, lê ket û gotê, Ez dixwazim. Û pê re pê re deqê de paqij bû, kotî bû lê çû temiz bû. Çendek pêş de me merivek dît. Nexweş gelek. Zana xwe dinase. Ez dibêjim e dê bava. Hûn çima bo navê zarê ji Xudan naxwazin? Dê bava bêxem. Çima bêxem? Çimkî ber çavê wan a bo navê nexweşê derman tune. Lê xwe xwe Xwedê nas. Min sala 97 de berçav dida berçavê xwe. Vê payîzê dîna Xwedayê perde hate ber çavê min. Min gote ev birayê xwe kal tev diçe tê. Min got te çavê xwe ka operasyî kiriye? Got filan derê. De min got wek sana ez jî bizanibim çi ye. Her dengî çavek nabînim. Ez wexta çavê xwe dibibtînim, tiştekî reş çiya diçe wî alî, diçe wî alî. Min tirî merî ber çavê min hene. Wekî çavekî digirim û li qet nabînim. Careke din ez fikirîm ez herim kî derê opêratî kim. Ah kete bîra min merivekî min ê nas Înstîtûta Fedorov de heye min gedê xwe bir wê derê opêratî kir ez herim wê derê. Û nişkê ve kete bîra min. Ev çav ne çavê min e. Ev çav ne sandîsar e. Weke ruhê pîroz standiye. Nexwe serê xwe. Min got ev çav ne çavê min e. Weke ev çav Xudan re lazim in osana min xwe xwe pak e. Çima pey xetê keve. Ez xerab bûm bona xwe. Û derbas bûn hefteyek ez dibînim bê hemdî xwe ez bê berçav dixwînim. Nizam opêratî ça derbas bû lê na herfên lape hûr jî dixwînim. Lê berê bê saet nikar binêre, nikar bi têl binêre çi ye. Çima? Tu min dua kir min got Xwedê min qenc kir. Na. Min got ev xerab bûye ez nikarim çêkim. Te kiriye bira te rind e. Wekî te ne lazim e. Vavêje nava gemarê bira here. Isa jî gava ez bûm Xwedê nas destên tijî balû bû. Hezar cure kaxaz benik nedikir pak nedim. Gava bûme Xwedê nas balû tije ser zimanê min jî bibû. Pişta min hemû ciya. Li wexta min bihîst Xudan ez qebûl kirime rêyê xwe pîroz da min. Min got Xudan wek ev qalbê pîs bibaxşîne te al aha te re dest dide min re jî dest dide. Ew balûkê ji dest min çû. Eva nîşana heta na min pê agir dist şewtandiye derbas nedibe. Lê Îsûs qenc kir. Ez çima vî cî dixwînim wa re gelek xweş bira. Ez bona kesekî xerîb wa re navêjim. Em bona birê xwe yê mezin xeber didin. Ew birê me ye, xweyê me ye, hekîmê me ye, doktorê me ye û bavê me ye. Em çima serê xwe bêşînin pey xelqê ke? Ev tiştan îsbat tîne û wira Xudan çi bû? Ez dixwazim. Na gelo tu bar nakî wê Îsa dixwaze wekî tu qenc bî, sihet qewat bî. Dixwaze. Lê çi kir Îsa? Hingê Îsa jê re got, Negot îdî here bijî ça dixwazî. Lê tenê here cem kayên bide îsbatkirinê rastî wekî tu paqij bûyî. Û nizam îdî ew mêrka ku da çû. Kitêb nabêje, em naxwînin. Gelo tobe kir, tobe nekir, çû cem kayîn, gura xwe dan kir, gura wî nekir. Me va ne eyan e. Gelê mêrî jî her ku navte cem xwe dan, dihatine qenckirinê, pişta xwe didanê, diçûn. Wan re çi lazim bû, tenê qenc bûn. Ez gelek car niha wexta têla divêm, her kes bona tobekirinê heqa xem nake. Digirîn bona halê xwe, bona malxê xwe, bona bûkê xwe. Niha em serê we gelekî neêşînin, ez xwezim cîkî ji kin we re bixwînim, em ê ser hev de bînin. Gelê xwişk bira. Ew xorta nayê kifşê ku da çû. Gelo çû birayê Îsa kir çû cem şagirtiya na kayîn. Na belkî neçû. Belkî çû em nizanin nake hinekî xêre xeber de. Lê jiyana wî gelo Xudan xweş hat pêşiyê yan paşiyê. Gerek em ser vê yekê bifikirin. Qirara Xwedê çi ye? Em bar dikin wekî Xudan gav ew qenc kir, pey re çi dibû cîkî dibû, her re birçûn da guna neke, wekî tiştê xirab îdî neyê serê te. Binêre vê derê Êfêsya serê yekê rêza çarem dixwînin. Berê afirandina dinyayê Xwedê yekîtiya wî de em bijartin. Nava Îsa de em bijartin. Çima em bijartin? Pirs pêş de tê. Kê dikare bêje? Em şa dibin gelek naxwazin pêş de herin nivîsara pêş de bixwînin dibêjin a Xwedê em bijartine em padşatiya Xwedê re hazir kirîne. Xwedê ew qenc kir çima qenc kir? Got qenc kir wekî here li ser guna bike. Texmîna min na. Vira çi dibêje? Xwedê berî afirandina dinyayê em bijartin wekî em pîroz û bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn. Ay bona çi Xwedê em bijartin? Lê hûn çi difikirin? Em çi difikirin? He? Xwedê em berî afirandina dinyayê bijartin wekî em pîroz û bêqisûr bin li ber wî hezkirinê de bijîn bê helekarî. Hûn zanin dirû çi ye? Wekî hûn nizanin. Meta serê 20 ya dikarin wan de bixwînin. Paşê hela bifikirin. Tu hevalê kê yî? Para te tev Parîsiya heye, Parîsiya qanûnzana yan para te tev Îsa heye? Mesela tê tevî diriya hevaltî bikî. Hefsûda, mixeneta, qelpa, xêrnexwaza. Texmîna min hûn ê bêjin çend? Na. Lê wekî tu isabî bibaxşîn me kesa dibêjin. Xwedê te re hevaltiyê bike. Na. Bona yekê ez dixwazim wekî îro ez ê va ser hev de bînim an xebera meta serê bîstiya bixwînim. Çima ez dixwazim bêjim serê meta bîstiya bixwînim? Çimkî wê derê Farisî ji me rasttir, temiztir, paqijtir dijîn. Û Îsa got, Heger rastiya we ji rastiya Farisiya û qanûnzana zêdetir nîbe, hûn nikarin bikevine Padşatiya Xwedê. Li wê derê tîne ber çav wekî Farisî çiqa temiz dijîn. Çav heftê du cara rojî digirin, em nagirin. Dehetê xwe didin ji her tiştî, genim de girtî heta qazinca pera zêra deheka didin. Diziyê nakin, zinê kariyê nakin. Gora gotinana hevsûdiyê mixenetiyê nakin, devira nayê kevşê. Lê Xudan got, Herin, heger rastiya we ji ya wana zêdetir nîbe, hûn nikarin bikevine Paşatiya Xwedê. Bona yekê îro gerek em bizanbin em kê ne û bona çi hatine gazîkirinê. Gelekî jî bêjin û em ser hev de bînin. Xudan got, Herin, ça hêja birê me xwend, Îns meriv ça bona tu ça dixwazî meriv bona te bikin, tu jî isa bona wan bike. Kê dikare destê xwe bilind ke dilê wî lê hilneyê bêje ez isa me hevalê xwe re. Kê dikare? Dinê dilê wan nahêle hûn dest xwe bilind bikin. Çima? Tu çawa dixwazî meriv bona te bikin, tu êsa bona wan bike. Lê dilê te nahêle, çima? Çimkî dilê te dibêje na berê kevçî timê bide xwe. Lê Xudan wisa nekir, ça em difikirin. Xudan berê kevçî da xwe. Wekî Xudan kara xwe bigere, ezman nedihate erdê. Hikûta bavê ez herim kêra gefa bivînim. Xwedê. Gelo hûn bar dikin Xwedê hat issa xwe nimiz kir bû xulamê xulama. Eva serê mêriv de rûnanî lema nikarin bar bikin ça Xwedê kesek nikare bar bike. Bû xulamê xulama ez bar dikim lê hûn bar dikin yan na? Wekî hûn bar bikin hûn ê ji çav bidine Xweda. Hûn ê îdî xêra hevalê xwe bixwazin nek ya xwe. Lê wexta tu xêra xwe dixwazî serhef di gişkîn dakî. Çima? Çimkî xebera Xwedê dibêje, Kê bona xwe dişirmîş be bona qalbê xwe wê enda ke. Lê kê qalbê xwe bona mizgîniyê bide der ew ê xilas ke. Xudan hat xêra me xwest. Û got çav bine me çajorê nivîsar e. Lê wek em xêra dijmin nexwazin, xêra hevalê xwe nexwazin, em zirarê didine rihê xwe. Bona wê yekê Xudan îro vê yekê me dixwaze, wekî em pîroz û bêqisûr bin, li ber wî hezkirinê de bijîn. Ew em pêş de kifş kiribûn, çawa li qerara wî xweş hat, ku me bi destê Îsa Mesîh bikişîne pêsîra xwe. Hûn zanin xeber xeber em nikarin wergerandinê bêjin zimanê hineke baş be. Çima? Çimkî wexta wergerandinê de gotinê me hene, ev xeber xeber nayên wergerandinê. Niha mesela rastî vê xeberê tê, ew wî xwest me bikişîne pêsîra xwe. Tu nikarî bêjî zimanekî baş qe ne wekî me bikişîne pêsîra xwe. Lê em fehm dikin. Yanê dixwaze me xwe re têke kurqîs. Ne? Famî ça tê gihastinê. De werin em pesnî wî bidin bona wê kerema wî ye xwayî rûmet. Bê kîjanî yekîtiya hezkirina xwe de qencî bona me kir. Evî harê nîşanî me kir. Tu îro van gotina wexta dibihê. Lê wexta sa nejî, neçî tobe nekî. Wekî te qelpî kiribe, helekarî kiribe, kara xwe geriyayî ziyan daye xelqê, evan tişta de gerekî tobe kin. Wekî tobe nekin, Xuda li rokê bê û bêje, Ez te nas nakim, tu kî yî? Xuda ez civatê de bûme, ez pê te qenc bûme, min heta nexweşî da qenc kirine, nizam çi. Îsa wê çi bêje? Dûrî min here, ez te nas nakim. Çimkî te bêolîtî dikir. Bêolîtî zanî çi ye? Bêqanûnî. Çi qanûn? Qanûna rasta tu nedijîtî. Çima? Çimkî min kara xwe ziyan hesab nekiriye mîna ça Pawlos dibêje. Pawlos dîma Fîlîpê te dibêje ew tiştê çi ku bona min kar bûn min çi kir? Xwe re ziyan hesab kir. Û dinya jî hebûka xwe jî min gemar hesab kir. Çima? Wekî ez qazinca rast qazinc kim. Lê em çi dikin? Em mîna ferîsiya difikirin. Em vê dinyayê xwe re qazinc dikin, dewra xwe didin kifşê em Xwedê nas in, bibaxşînin, ne? Kirasê Xwedê nasiyê ne, lê dilê min min dixapîne. Qelpî, dirûyî, mixenetî, timayî, hefsûdî. Eva tiştê ku devra va nayên kifşê, nav te de tu kifşê tu xwe agere zanibî. Nexweş xwe xwe haş nexweşiya xwe heye. Nexweş xwe xwe zane çi nexweşî ye. Lema carna dibêjin tu were kulê min bipirse çi ez çi çi kulê dinelim. Gerek em îro van kula nava xwe dexin mîna zar e. Çimkî zar qe difikire wekî xelqê re qelpiyê bike. Qe difikire wekî hefsûdiyê yekî bike. Na. Xudan got, Wekî hûn venegerin nebin mîna van zara, hûn nikarin bikevine paçetiya Xwedê. Bira berê Xudan me hemûya dabe, gelê xwişk-birano. Em jî bikaribin mîna vî nexweşî barin, bên bêjin, Xudan, ez zanim tu dikarî. Lê wekî tu bixwazî dikarî min qenc kî. Erê wekî tu ji min dipirsî, ez dixwazim. Ez dixwazim te qenc kim. Na ji we hene nexweş. Îsa dixwaze we qenc ke. Kê dixwaze bar bike wek Îsa wê qenc ke, kerem kir werne ber Îsa. Em dua bikin. Xudanê erd ezmên, Bavê ruhê me. Gav em divên Bavo, şabûn dikeve dilê me. Çimkî te ew îzin da me. Te got hûn in zarê min. Rihê we destê min de ne. Qalbê we destê min de ne. Purê serê we ji mirî ye. Yek ji serê we nakeve bêyî emrê bavê we. Xudan, ez bi navê te ji te dixwazim. Alîkariyê wan meriva bikî. Kê kî derê niha hewcê alîkariyê ye, tu xebera xwe bişînî, bidî xatirê cefê xwe yî ser xaçê. Ewî dayê xwe bîr bînî ku te digo bavo bibaxşîne çimkî nizanin çi dikin. Ketiya bidî sekinandinê. Dilişkestiya baristankî. Nexaşa qençkî, xof tirsê seran bidî hildanê, destê wan bigirî, bikî bin siya destê xwe, şivanê qenc bî bona wana, dersdarê qenc bî bona wana, hekîmê doxtirê wan bî, wekî wan xilas kî ji wî halê giran. Bavo em zanin roj û edê oxirmê giran in. Tu xaykî wan gişka. Ya Rebî, em zanin te xaxa jî ew dua kir û got, Bavo, ez nabêjim wan ji dinê hildî, lê wan ji xirabiyê ji tengasiyê ji zemanê xirab xaykî. Bavê min, Te ça emrê xwe bona me da, isa jî tu me hemûya bona xwe xayke. Weke heta deqa niqitke xûn jî tamarê me de hebe, heger femê me, heger zimanê me bilipite, em dîsa hindava te de amin bimînin, çawa tu amin mayî. Ya bav, niha jî em hîvî dikin bona wan merivê ku nexweşxana danin. Bona wan merivê wekî îro tirsonekin, dudilî ne. Bona wan merivê bavê min wekî ketî ne. Bona wan merivê wekî îro ya Rebî cî nivîna da paldayî ne û baweriya xwe da dudilî ne, hewara gişka bê. Ya Rebî em zanin qencî ji te dertê. Tu xirabiya kesekî naxwazî, tenê tu dixwazî wekî hemû vegerin berê xwe bine te û tu wan xilas kî. Bavê min, Ez bi navê Îsa ji te dixwazim xebera xwe bişînî, hemûya bimbarek pîroz bikî, sihet qewat bikî, xwe re amin xaykî, beşera xwe li wan xweş kî, ken ber li ber devê wan xî, wek em hemû bi hev re şikiriya xwe navê te yî bimbarek û pîroz bînin. Me xayke heta xilaziyê jî wekî navê te ji ser zarê me kêm nebe, wek em bikaribin bêjin mala Xudan ava be saya navê Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be. Çawa ezmana sa jî li ser erdê. Nanê me yî her roj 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 bidî me. Tu bibaxşîne deynê me, isa çem dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê, lê me ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Bilind dikin ey Mesîh Tu pîrozî û em navê te Bilind dikin ey Mesîh Erd û ezman deşt û çiyan Pestê te didin Mesîh Erd û ezman deşt û çiyan Pestê te didin Mesîh Tu bê qusûr û bê gunehan Ji bo me bûyî qurban Êş û elem tev te kişand Ji bo xilas bikî hemû gelan Tu bê qusûr û bê gunehan Ji bo me bûyî qurban Êş û elem tev te kişand Ji bo xilas bikî hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî ez nuhem ji te re dikim. Berxê Xwedê tu hejayî ez nuhem ji te re dikim. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand.